Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyreta radiyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim cârehu ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim dayfehu sadaka Resulullahi fîmâ kal. Gelê misilmana hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiye, Ew kesê ku baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebê, yan bila qenciyê bêjê yan jî bila bihsênê. Ew kesê ku baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebê, bila qedrê cîranê xwe bigirê û ew kesê ku baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebê, bila qedrê mêhvanê xwe bigirê. Xuda Eze we Cella me bigerênê ji wan însanê ku qenciyê dibêjin û qedrê cîranê xwe digirin û qedrê mêhvanê xwe digirin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bê.